Huner tenê wêne nîne, dengê mirovekî ye ku dixwaze êşa welat bi reng û xêzan bibêje. Her xêzeke ku dikişîne çîrokekê vedibêje. Ji destpêka bi pênûsê heta şêwekariya dijîtal. Ji bo ku huner carnan ji pênûsekê dest pê dike, lê bi demê re dibe zimanê civakekê. Xêz û reng jî dikarin çîrokên ku gotin nikarin bibêjin veguhezîne. Min ev hemî gotin ji ber ez ê behsa xortekî ji bajarê Qamişloyê bikim, şêwekarek e. Nîçîrvan Ehmed xortek ji bajarê Qamişlo ye, rêwîtiya xwe ji şêwekariya bi dest heta şêwekariya dijîtal domandiye. Bi salan xebitiye da ku xewnên xwe rast bike. Îro bi şêwekariya dijîtal, animation, kurtefilm, hewl dide ku dengê mirovan bigihîne temaşevanan. Niha bi hunera xwe peyamên hêvî, êş û jiyana welat jî vedibêje. Niçirvan Ehmed îro xewnên xwe bi hunerê rast dike. Di vê dosyeyê de em ê li ser rêwîtiya wî ya hunerî, karên wî û peyamên wî rawestin. Dîmenê ku hatiye kişandin jî ji aliyê hevkarê me Elî Şirnex ve hatiye kişandin, xwest ku bi vî rengî çîroka Nîçirvan nas bikin. Ez Nêçîrvan Ehmed ji bajarê Qamişlo me. Karê şêwekariyê ez dikim. Ez karim bêjim hîwayeta min ji biçûkanî de ez hîn dibistana seretayî de bûm kêfa min jêr dihat. Wek bêhnvedanekê bû ji me re wê çaxê. Lê piştî wêna bi mezinbûnê re yanî me min xist xizmeta xwe yî şexsî de bû wek kar ji me re yanî. Û herb herb me bêtir pêş xist. Rastî destpêkê li gorî derfetê ku li cem hebûn karê şêwekariya bi pênûsa risas min dikir yan jî em dibêjin jê re dibên fehm. Wê çaxê ew li ber destê min hebû. Min ji xwe re destpêkê yanî dîsa jî mucered hîwaye bû. Piştî wêna me kir wek şixulkî ji xwe re kar yanî wek dibê order me dimeşandin ji alemê re. Piştî wêna bi demekê me dest bi dîjîtal kir. Şêwekariya dîjîtal rastî piçkî teklîfa wê heye. Yanî him edewatê wê muklif in û him fêrbûna wê jî yanî zehmetî tê de heye. Lê yanî ev dor heft heşt sal me wek dibê me hewldanê xwe dan ez gavin baş di vî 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 beşê han de bavêjim û yanî me me tiştin em bêjin xweşik me me bi dest xist. Piştî wêna me ji xwe karê girêdayî zaroka yê herî kêfa min jê re hat rastî yê ku min kir karê bi Aresat re bû. Çîrok û kovarê zaroka min çêkirin. Rastî gelekî hat belavkirin û gelkî zaroka gelkî kêfa wa jê re hat yanî. Piştî wêna me me komîk çêkirin, fîlm ez şixulîm, fîlmê animation. Lê lê her yanî her her yek ji vana em bêjin girêdayî hinka bûne ji bo ji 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 kompanya re bû, ji kesa re bû. Lê aneka ez me dest bi animation kiriye wek ji bo şexsê xwe, ji bo vê civaka hanê. Ez kurtefîlma çêdikim. Fîlmê animation in, em bêjin frame by frame in yanî ev ev kurtefîlmê hanê yan jî em bêjin ev animationê hanê tê çêkirin di riya ti resme meselen ti gelek cara wê resmê tu dirisimîne frame frame dû frêmî di frame dû frêmî de heta ku meşhed li cem te çêdibe yanî meşhedê muteherik em jê re dibêjin tevger tê de heye yanî. Hereketê de heye. Rastî ev karê hanê me gelekî yanî em bêjin li serê 85% me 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 terkîz li ser meselê me yî êşa welat ya jî em bêjin êşa hêzê me yî eskerî xortê me ciwanê me êşa gotêr derbas bûne. Min xwest ez piçkî wilo yanî ez ez wek de em bêjin ez dew berdim ser vê mesela hanê. Karê min resm e rastî yanî ez dibînim ino tiştê herî ez karim ji vê civakê re bikim ino ez karibim mihtewakî çêkim yanî edaf el îman ino ez karibim nameyek wek dibê. Şukr ji vê ji vê vê qewetê me yê eskerî re, ji vê miletê me yê ku têra xwe ber xwe da û têra xwe ked danî û têra xwe te'b dît û êş dît yanî. Ez dixwazim bêjim ku ev karê ku em dikin rastî xweş e û yanî ez dibînim ku kêfa alemê jêr tê dema ke li ser malpera xwe belav dikim ez dibînim alem yanî kêfa we jêr tê rastî xuyayî ji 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 wek dibêj kemiya tefaelê xuyayî. Ez dixwazim miletê me bêtir nêzîkî vî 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 beşê hanê ya jî vî cûreya hanê ji şêwekariyê bibe. Ji ber yanî şerîhak mezin ji ji gelê me yê Rojava nizanin yanî ti agahiyê wan a li ser vê meselê tune yê derbêrê yanî nizanin meselê animation çawa çêdibe, eflam çawa çêdin ya jî em karin bêjin li li hemû li tevahî Kurdistanê Li her çar perçeyê Kurdistanê me nedîtiye kesî fîlmek ya jî em bêjin kurte fîlm heta yanî ne fîlmê temam. Kesî kurte fîlm çê nekirine animation yanî ti grûpê ku vî karî dikin tune ne. Û ez dibînim ino kes heta piştgiriyê jî nake yanî yanî hene şêweyê resim pir in tu dibîne yanî yanî dibê dibê digê a digê a dawî piştgiriyê dibînin yanî piştgirî ji war çê dibe yan jî derfetên Em bêjin alîkariya bi madî yanî. Lê ev beşê hanê ez dibînim ti yanî ti kes ti giringiyê nadê yanî. Yanî em ez bi hêvî me bêtir derfet ji bo vî karî bên vekirin, em karibin fîlmna xweş çêkin, girêdayî çanda kurdî bin, girêdayî çîrokê kurdî bin yan jî em bêjin êşê ku miletê kurd li Rojava yanî bi gelê Rojava re çêbû em karibin.